Navê mizgeftê êre dibêjinê Mizgefta Aqida. Mizgefta Aqida çunkî şêwazê dirûstkirina wê wekî Aqida ye lewa dibênê Mizgefta Aqida. Navê wê ev e ye. Li destpêka ke Futuhatê Îslamî hatiye vê menteqê, destpêka gehiştina dînê Îslamî, ayînê Îslamî bo vê menteqê ev mizgefte hingiya hatiye avadankirin. Yanî mêjoya wê ya ya dêrîn e, ya qedîm e. Rengê li hezar sala zêdetir bîtin. Çunkî gur hebxû Barzan bi xwe navê wê di kitêbê di mêjoyî de yê dihate, qedîm. Heta di kitêbê di Aşûriya jî de yê dihate navê Barzanî hate. Ekîd ke avedanî lêre hebî diyanetî jî yê dihebî. Ca sebaret bi mêjoya wê min gote te yanî destpêka gehîştina Îslamê lêre ev mizgefte yê hatiye avedankirin. Sebaret bi şêwazê wê wekî hing tibînin. Şêwey aqidayê hatiye avedankirin. Êkêke li here mizgeftê dêrînê di Kurdistanê. Û taybetmendiya wê ji ew e mesela her keve mizgefte hat bîte avakirin û heta vê gavêj îbadet û taet yê tê de hatiye kirin yê berdewam biye her mizgeft biye û şêwazê gorîna wê ji nehatiye gorîn. Her wekî xwe biye meselen gelek carat mêjoyê de ev mizgefte ya tûşî xirabkariyê bî ya tûşî kavilkariyê bî wekî Barzan. Bes pa heke hat bîte avedan kirineveş her li ser şêwazê berayê hatî avedan kirineve. Û ev mizgefteş heqîqet nek mizgeft bîye bi tenê. Yanî mulheqatê xwe hebî. Meselen Tekiya Barzanî wextê xwe meşayixê di Barzanî lêre da yanî mirîdê tevî têre da. Taetê kiri di vê mizgeftê da. Aqidê hey bin aqidê mirîda biye yani cê zahida biye xelkê xelweya tê da kirî. Cigel hindê ke mesela ev hucra em tê da hinûke eve cê nivêja biye. Ev mînbera li pişt min cê pêş îmamê rawestayî û pêş nivêja tê de hatiye kirin. Ev sê hucreye cê nivêja bîne. Ev hucra dîke tu gotê aqidê berê xir. Ya dîke aqidê dara biye. Eva li ser derecê hucra ser derecê tu gotê Ulema tê de rû nişne xwarê. Ya li ser kevanê, hucra ser kevanê, aqidê ser kevanê biye, mektebe biye. Xelkê ke mutalaa tê de kirî û ew ê tê de kitêbê tê de bî. Mesela û ev mizgefte ji heqîqet cige li hindê tekiya biye û mirîdê tê de bî, medreseka dînî jî biye. Yanî mela û Feqiya lêre xwînde biye mela û îcazet wergirte. Nexasme li serdemê Şêx Ebdulselamê mezin ew ê êkê. Çunkî meşayixê Barzan her destpêka damezrandina tekiya Barzan ket gerê te bû 1820 ê. Êre meşayixê Barzan yê lêre tê dabî, mirîdê hebî. Û sera ray hindêş medresa dînî ji biye bû pêgeyandina melayan. Evê mizgeftêş li halatê meselen şer xwe Barzan li mêjûya xwe de zor cara tûşî şera bî û xelkê hatiye ser Barzan û êre û heta top û teyare û xelkê êre wekî melceek ya bi xwe edîte emanet ya lêre lêre vedîtey. Kanî meselen bin vê mizgeftê tête derê. Xelkê bû heta wextê xwe cara qedîm biye bû xwe şuşnê bû her tiştekê îstîfade li vê mizgeftê hatiye kirin. Bijil hindê kel dest nivêj û tiştê ew îbadet taharet heta bû xwe şuşnê û ew ê dî çunke kanî biye û ew biye xelkê îstîfade lê dîte. Û ava wêş aveka eslî ye yanî hîç carekê me bîra me nahêt ke hişik bibît an hat bîte gorîn. Nebiye ev tiştane û aveka kelkîşe bû vexwarinê û bû hemû tiştekê. Ev mizgefte her şûna îbadet û taetê nebiye mêvanê tatê Barzan. Mesela Barzan malbendê menteqê bîye wextê xwe. Ev eşîretê dewrûberê Barzan çi Şêrwanî ne, çi Mizûrî ne, çi Dola Merî ne, çi Herkî Binecî ne, Gerdî ne, Nizarî ne, Barojî ne. Xelkê hatiye seredana Barzaniya kire, tekiya Barzaniya kire. Taban ev xelke ji xelkekê zor bîye, sadan mirov bîne. Sebaret bi tesamuha dînî li vê mizgeftê û li vê menteqê hetmen vê mizgeftê telîmatê Şêxê Barzanî hatiye belavkirin ke mustemid bîne li şerîetê Îslamê. Şerîetê Îslamê ji xwe zan tesamuha dînî zûra tê da. Ca ev mizgefte yanî cey emn û emanetê bîye. Nek bo bisilmana bi tenê. Heta xelkê dî jî lêre bî. Yehûdiyet lêre bî, Mesîhiyet lêre bî, ewî jî yê dijayî lêre. Ca bo nimûne meselen tu berê xwe biderê kinîsta Yehûdiya 15 mître dûr e li mizgeftê. Yanî ewan dînê xwe yê peyrew kirî û bê ewey kes muşkîlê bû çê biket. Heta kenîse, kenîsa Mesîhiya ya nîzîk bîye li vê mizgeftê. Wan îş îbadetê xwe yê kir û di kenîsa xwe de û kes teeda lê nekiriye yan tesamuha dînî hebî xaseten li bin sêbera Şêxê Barzan. Yanî ev mizgefte Me bîdayê kir emn û emanet biye bo xelkê êre belê bo heta xelkê dî ji xeyrî dînî ji emn û emanet biye. Ev mizgefte bi heqîqet bereket biye bo hemû layekê. Yanî heta bo bo teyr û tewale heywanat e telîmat yê hatiye dan ke rav nehête kirin. Bo dar û ber e dar nehête birîn dara ten nehête birîn.